Temaşevanên hêja ji duh ve em behsa kampa Holê dikin ku li wê derê bûyerên bi lez û girîng û him jî xeternak çêdibin. Herî dawiyê 56 kesan ku him jin him jî zarokên DAIŞ'ê yên di beşê muhacîrat ango yên biyanî ne xwestibûn ji hundirê kampa Holê birevin. Dibe ku ev agahî gihaştibe ber destê her kesî. Lê me wekî Ronahî TV dîmenên taybet yên him reva wan û him jî têkbirina vê hewldana revê bi dest xistiye. Di wan dîmenan de xuya dibe bê çawa ewan DAIŞ'iyan di hundirê erebeyekê de xwe veşartine, dixwazin di benda kontrolê yê hin hêzên ewlekariyê re derbas bibin lê di wê kêliyê de têne girtin. Hêzên ewlekariyê jî ragihand ku ev têkbirina hewldana revê ji ber hişyariya hêzên wan pêk hatiye. Ev dîmen bi rengekî taybet gihaştine ber destê me wekî hûn dibînin ku ji kamîreyên benda kontrolê ya hêzên ewlekariya hundirîn hatine kişandin. Wekî xuya dike hejmareke mezin bi qasî 56 kes ji malbatên DAIŞ'ê yên biyanî dixwestin bi vê erebeyê birevin. Lê belê wekî xuya dibe ev hewldan bi temamî hatiye têkbirin û hemû jinên ku dixwestin birevin di nava wan de zarok jî hene li kampa Holê careke din hatine vegerandin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn eşkere kir ku ji ber hişyariya hêzê wan ev hewldana revê hatiye pûçkirin. Li gor hêzên ewlekariyê ev kesên girtî hemû birine lêpirsînê da ku paşxane û hurguliyên evê bûyerê bi ziraviyên wê nas bikin. Rastî berî niha telîmatên cem hebûn ku wî tehrîbekî wilo mezin çêbibê. Dor roj duh bû saet 11 bû. Gor wilo ev hereke çêbû ke seyareke Kia yeke erbatalav bû ku derkevê ji muxeyim me jî berî wê jî me weke dibê me hesabê xwe kiribû me hazê xwe danîbû me weke dibê me emniya xwe girê dabû ser vê meselê. Ew seyare jî me girt bi saet 11 sibê bû bi gor tehqîqa ewil de berê wê li Idlibê Şamê bû. Yanî ev têkilî wan bi kesekî li Şamê re hebû? Rast e, min got gor tehqîqa ewil têkiliyê wan hebû bi Şamê re. Berî niha gelek tehrîb çêbûne, me girtin hemû jî. Bes ev tehrîb jî weke telîm melûmat ji me re hatibûn ser vî esasî. Ku yeka yê wilo mezin bê, rast e wele dor 60 jinê DAIŞ bûn û tev li zarokê xwe bûn me we dagirtin.